Silav roj baş, var baş, hemî hevala re hevîdarim herkes baş e. Îro rojevekî hinek cuda heye. Qasî ku em pê hesiyan weke nûçiya deqeya dawî Adaleta Tirk yani Wezareta Adaletê ya Tirk destûr daye heyeta Dem Partî ku biçe İmraliyê bi Rêzdar Abdullah Öcalan re hevdîtinekî pêk bîne. Doh çawa ku hûn zanin Dewlet Bahçelî xwestibû ku destûr were dayîn heyetekî Dem Partiyê biçe İmraliyê hevdîtinekî pêk bîne û bê ku wext wan da bike ev bawekî taybet gotibû. Ka em binêrin mesele çi ye? Îro ez û hevalê min Ronî Ruha em ê pirsan bipirsin ji kî ji Necdet Atalay şaredarê berê yê Batmanê ye. Niha her du jî amade ne ka em wan bigire jor xêratinekî li wan bikin û paşê jî em dest bi guftugûyê bikin. Rojev germe henekî balkêşe jî Tayyip Erdogan ji aliyek ve gef li Kurdan dixwaze êrişê Rojavayê Kurdistanê bike. Yani behsa qirkirinê dike, behsa tunekirina milletê Kurd dike, hemî nirxên milletê Kurd. Ka em binêrin rewşa dewleta Tirkiye ber vê Kudrê ve çi? Çi ji Kurdan hêvî dikin, Kurd çi ji dewleta Tirkiye hêvî dikin. Ev tekiliya her du aliyan jî henekî balkêş di van demê dawî de yek ji siyasetmedarên xwedî tecrübe Necdet Atalay îro mekir mîvan me xwest em fikra wî jî bigirin ka ew çi difikire ka hêvî heye tune mamoste merheba bixêr hatî Necdet Atalay. Merhaba hêvar baş serkeftin ji we roj bernameya. Kewanî başî? Başım şikir spas dikim hêvî dikim wî jî başim. Ku dengê me digêje wan hêvî dikim ew jî baş bin. Em jî başiyê te dixwazin Ronî Ruha niha bi me re ye. Ronî tu jî bixêr hatî? Nav xêrê dabe silav ji bo we her da jî ji bo hevalê Necdet cî û ji bo tê ji mamoste. Silav. Niha rojeva herî germ weke deqeya dawî ji we re bêjim ji bo ku hevalê me jî mereq nekin gelo çi qas rast te nizanim weke deqeya dawî Wezareta Adaletê ya Dewleta Tirkiye destûr da çûyîna İmraliyê destûr da heyeta Dem Partiyê hayê we jî heye gelo. Yani hûn her du jî ez ji we her du pirsim. Yani Rastî jî dişopand heta de haziriya bername jî dikir tiştekî wisa min nedî lê min jî dişopand. Lê hanê min îhtimal dida ku ew ê bersivkê erênî bidin. An îro an sibê. Te texmîn kir yan te bihîstî bû ji derekî? Ne min texmîn dikir yani tiştê ku xwe yek pêvajo gava min ro tev gava de berhev gotin û peyva de peyhev cem hev xuyatgekî wê rê dabîna vê daxwazê. Ronî te tiştekî bihîst yan jî te tiştekî dît di çapemeniyê de di ajansan de? Belê çapemeniya Tirkiye wisa dibêje û zat yanî çavkanî jî suzcî ye suzcî hem tedî rojima wê heye hem jî televizyona wê heye çavkanî ew e û heman demê jî ev îro bersiva Erdogan demak rojnemawanan jî pirsî ku zatin hevdû dibînin an jî gelo ku hevdû wê bibînin yani welhasil wek برز Necdet yani zaman و kuyad bu usalve lebele çavkani heye yani sözcü tvi u sözcü dibêje çe rojnamawe wan belav kiriye. Televizyona Sözcü, rojnameya Sözcü beyan dike ku Wezareta Adaletê ya Tirk destûr daye Dem Partiyê ku biçe hevdîtinê pêk bîne bi Rêzdar Abdullah Öcalan re. Necdet Atalay wextê ku hevdîtin pêk were bi Rêzdar Abdullah Öcalan re tu li benda çi yani tiştekî çawa texmîn dikî derkeve? Ew ê projeyekî dayîne pêşiya Dewleta Tirkiye yan ew ê bang li hevalê xwe yê li Qandîlê bike ji bo çareseriyekî yani bangekî çawa Dewleta Tirkiye li bendê ye yani jî Kurd li bendê ne? Ji ber ku vêçima dipirsim ji ber ku Dewleta Tirkiye li gorî xwe li benda peyamekî ye û Kurd jî li gorî xwe li benda peyamekî ne. Belê. Yani îro 27 mijdarê salvegera damezrandina PKK'ye han bi vê vesîlê vê rojî bîr bînim û pîroz bikim ji bo gela ji bo gelê Kurd hevayî. Wek serpirsa wê jî yani mirov dikare viya bêje hanê demek dirêje em bêjin tiştek haziriya tiştek çê dibe vêga min nizan vêga çi nav jî bikin bi nav bikin lê hanê tiştê xuya dike jî li ber çavê yani haziriya tiştek heye bêjin çendekî berê tedî bi devê Baxçelî gotibû bira Öcalan bê meclisê gruba demê de em bêjin hanê daxuyanî bide
نێرین کۆویە پارەیەک زەحمەتە لێژێ ڕەحەتتر هێسانتر چی دەم هەرە گراڤێ اینجا vê dawiyê ji wî îşaret kir gobra dem here Öcalan bibîne wana jî serî lêdan dolayısıyla wana teva îşareta em bêjin ew kê dikir hani hazirîkî heye wê rêvekin ku heyeta demê bi awakî here birêz Öcalan re hevdîtinik çê bike tabii weka tê jî got hêviya dewletê tiştekî dine û hêviya gelê Kurd jî tiştekî dine lê van çawa bêjim em bêjin tiştê wisa tiştekî ciddî ye mezin in yani hani weka ku tê nîqaşkirin weka magazînel ya jî em bêjin weka hani analîzê sivîk tên kirin falan ne hewqas tiştê pirsgirêka Kurd pirsgirêkî mezin e em bêjin mesela çi qewmîn ku dewleta Tirk bi devê dewlet baxçelî em bêjin pêvajokî wisa da îşaret kirin û gav tê ava kirin wihat asta em bêjin bi Öcalan re hevdîtinê gavan rolê dinêre hani rojhilata navîn û em bêjin geşedanê ku heta nabûne û ji nav pêda tiştê ku ew ê muhtemelin biqewmin teva xuya hani dide nîşandan kî pirsgirêka Kurd wisa li holê bimîne hem ji bo Kurdara hem ji bo Tirkara hem tevayî em bêjin hani planê ya jî tiştê ku tê fikrandin li rojhilata navîn sîstem düzena bê avakirin bi vî halî nabe ji wê bonê hani rêya çareseriyê digerin em bêjin ji wê bonê hani bi ewkê daxuyanîkî nizam bi gotinek bi peyvek falan naqede yek diyemîn jî çawa dewlet dixwaze em bêjin hani dewlet çi dibêje kinasî dîsa dibêjin dibe ki bira Öcalan bê hani bangawazî bike li PKK'yê bêje û dev çekê xwe berdin heta niha tiştê we kiriye ne rast e jê bigerin jê vegerin falan mesela vî hani tiştekî ku ne pêkane ne mümkün e yani yani herî zêde belkî efyekê giştî derxe bêje hûn vegerin beriya 5 salan rewşa Kurd û Tirka çawa bû 5 sal berê bila bi wî şiklî dewam bike ama tiştê ku wekiriye jî em dest nadin we em we sûcdar nakin ceza nadin we ama vegerin beriya 5 sal berê gelo aliyê Kurdan çi dixwaze yo aliyê Kurdan elbette Kurda welatê xwe dixwazin hevalê bedran yani hani ez cara hevalê ronî belkî me sohbet jî kirî ya ji biyê şahad dibim zeviya xwe dixwazin yani zeviya Kurdayê lê hinek di milletê destanîne serê em bêjin pakî Tirka destanîne ser zeviya me pakî Sûriye û çizam İran û Iraqî falan destanîne ser zeviya me û înca lê xweyî jî derên em dawa zeviya xwe dikin baba zeviya me yani welatê me Kurdistana me lê hem dagir kirine hem jî dibe win tinene dolayısıyla hani em dawa zeviya xwe dikin daha welatê xwe dikin yani ama mamser jî heye normal zevî ji ber ku tapiya wî ne di destê me de ye ji ber ku em ne naskirî ne diqada navnetî wî de yani zeviyekî bê tapû di destê me de ye meşxwara ajotiye me jê debara xwe kiriye rast e ama divê em ji bîr nekin ku ev 7 salin jî ev zeviya me di destê dewleta Tirkiye de ye wextê ku li gorî hin qanûnan jî zeviyekî 7 salan di destê hêzekî de be dikare bibêje ya min e jî êdî ya wenin e hûn tenê dikarin bibin maraba yan jî dikarin bibin xulamê min zeviya min hûn dikarin bikar bîne yani dewlet dibêje êdî zevî biye zeviya min ji ber ku 7 sala ez xwedî me û di ser de jî tapiya vî zeviyê di destê dewletê de ye em çawa dikarin ji nav derkevin belê rast e tam tiştê te got ji xwe dewlet jî vî dibêje yani dibe bu 7 sal ez dajon vê zeviyê ji xwe ez şirîkê bûm berê jî vêga jî am ne sal payê te neme ancak te dikarî di nav zeviyê de em bêjin hani qasê ku zikê te têr be tijê em bêjin hani bajoyî bi awakî ew jî li der û dor em xwedî ez ê ez bim lê tu jî li der û dor zikê te ez ê têr bikim vî dibêje lê hani bi çi em bêjin zeviya me dajo bi hikmê zorê zeviya me dajo yani dinya alem û em bêjin hani xwedê jî zane ku ev zevî zeviya me zeviya Kurdayê ama tapû di destê wan de ye tapiya zeviyê destê wan de ye aydê wan e tapû jî saxtê çêkirine hevalê bedran yani tiştê ku herkes zane hani dinya alem tev bizan be rastiyayê çi ye her çiqas em bêjin hani bi xirabî û bi hani hîle û xurda de ku defa em bêjin tapiyayê deranî tibin jî dinya alem zane ku tapî saxtê yani ne rast e ji wê bonê hani em xwediyê zeviya xwe ne hem dinya alem tev zane lê hukûqa em di meriyetê de em bêje an nav dewletî li gorî hukûqa wan erê xwedî ew xuya dikin tapûl serwan e lê zanin aslında xwediyê qedîm emin yani ev welatê Kurdayê ev daristan ev av û çiya û çizan
زوی توایی آکردای اینجا لگوری 5 سال برێژی هەر چخواز ئەم بێژن ئالی ئاستا حقوقیدا تاپو ئەم بێژن مەپاری هەنی قڕێژ نەکردبێ لەواز نەکرد بێژی ئاستا مەشروعیە تێدا هەنێک دێ ئەم بێژن زەلال بیەک و حقەتەن خودیەوی وڵاتی خودیەوی زەویە گەلێک کوردن اینجا مەخوین ڕژان مەخویداندا ئەم بێژن دوی 5 ساڵی داویەدا ئەڤژی بکێر هات یعنی کێم زێدە بکێر هات ئەرێ ڕاستە هێژی ئەو داژۆن هێژی تاپول سەروانە سەرناوێ وانە لێ ئەمژی هەنێ دەبێن یا بنێوان کۆلن یەک ئەv دیەمین ێ دەر و دۆر جینار و هەنێ کەسێک و وجداناوان و چاوێ وان هەیە دبینن و دبیسن ئەوژی دبین هەیە یا و حتا نەها ئەرێ ترکا داژۆتن عەرەبا داژۆتن عەجەما داژۆتن وێ زەوی لێ وەڵا زەوی حەقەتەن کوردایە یعنی دۆسە واناژی دبین دوێ ئاستێداژی هەنێ ئاستا حقوقیدان بێژن دەستکەفتی مەزنتنە بکی ئەڤژی هێنێ دکارن مەسەلا هەنێ ڕۆژاوا ئەم بێژن ستاتویا دفاکتۆ یاژی li başûr em bêjin kêm zêde hane federasyonekê êlî Îranê hane dîsa hani eyaleta Kurdistanê herêma Kurdistanê heye em bêjin di asta hukukî de jî tê nasîn felan tenê Kurdistana Tirkiye li Bakur em bêjin hani hem qedexe bû hem yasa bû hem ewkî da nedat qebûl kirin lê vêga tê qebûl kirin mesela hani Baxçelî jî Erdoğan hê îro jî got işte em Kurd û Tirk felan hani hebûna Kurda 30 sal 5 sal berî înkar dikirin vêga hebûna Kurda qebûl dikin lê welatê wan zeviya wan qebûl nakin yani milletê weka Kurd bi nav kî demekî welatkî wan jî heye yani Kurdistankî wan jî heye Baxçelî jî dibe işte Kurdistan tune falan nizam Erdoğan jî dibe lê hani ew newin yani hani pîvan ne gotina wan e ne em bêjin pîvanê ku ew didênin ew me girê nade yani ev zeviya me welatê me we dagir kiriye 7 sal lê me xwîn û xwîdan da ji niha pêda em dixwazin zeviya xwe xweyî derên hen di çerçeva vê pirsa te de em rot kare bêjekî Kurda dawa zeviya xwe dikin yani zimanê xwe welatê xwe û em bêjin hani statûkî ji bo welatê xwe ku xwe bixwe birêva bin dawa vê dikin hani kinasî rot kare vê bêje lê hani di asta pêşî de pêvajiyê ku dest pê kir belkî heyeta em bêjin demê îro jî here belkî sibê jî here falan çend ro peyda belki da yani ki tiştek çebe hani dve asteda hani hatta davi gava davi jve gava bejin ev naka hani ev ya pariki bir müzakere ra behevditine ra çunu hatine pariki bir heze va pariki bir tekoşine va berxwadane va pariki hani tişte dva greda yani gelo kurtçka bejin du dava xone peva greda hatta kije asti tkarın berxwabdin ya hani talep karbin peva greda devlet Türk hatta kuda em bêjin hani şora marj belî kiriye parîkî pêva girêde konjonktûrê komîtê de derbast bin hani dinamîkê derva Kurd û Tirka em bêjin rojhilata navîn tiştê ku diqewin pariyek wan va girêde falan ji bonê hani ew ê çiqa em bêjin rê vekin Kurda ew ê çiqa em bêjin bigêjin haqî xwe ji vê gava min ro nikare tiştik bêje lê pêşî her tiştî hani gavkî wisa pêvajokî wisa em bêjin nîqaşkî wisa konjonktür ki usta despêkirinayî tiştekî bi qîmete yani awa ew tiştek jê derê hêvîkim Ronî tu jî pirsa xwe amade ki ez pirsekî din jî ji Necdet Atalay bipirsim paşê Ronî tu pirsa xwe amade bikin ha hinkî Kurdan dest pê kiriye dawa zeviya xwe dikin dawa mafê xwe netewî dikin gelek sûç pêk hatin em yani şer dest pê kir di nava şer de elbet gelek sûç pêktin Devleta Tirkiye gund şewtandin insan kuştin komkujî pêkanîn 30,000 insan da hepsa da derbas bûn hêjî 10-15,000 insan di zindanan de ne yani mağduriyetekî pir ciddî pêk hat aliyê Kurda pir zerar nada devleta Tirkiye belkî aliyê ekonomik de zerar gihandiye devleta Tirkiye belkî çend askerê wan hatibûn kuştin ama weke milletê Tirk ji bilî aborînetê de milletê Tirk zirarekî ciddî ji Kurdan nedît yani mesela Kurdan dikarî bû bavetana ser gundên Tirka gundê wan bi şewtandana yan jî zirar bidana Tirkan ama ev ji xwe re nekirin prensîp serî li terorê nedan yani terörizm pêk neanî Kurdan ama tam berûvajî devleta Tirkiye terörizmekî ciddî pêkanî li Kurdistanê zirar da sivîlan zêde dirêj nekim ama ji ber ku pir zêde sûç pêk hat niha her du alî dibêjin em mağdurin ew dibe em mağdurin em çawa ji nav derkevin em çawa garibin li hev werin ji ber ku ev misernav nivîsiye Kurd û Tirk di kîjan şertan de dikarin li hev werin bi vê ve girêdayî
işaretek lazım samimiyeta devleta Türkiye nişan bede. Mesela ez buxar pir cara dibêjim divê kanalê de jî işaretê yekem ku devleta Türkiye dikare nişanê me bide wekê gava yekem niyeta baş dibê lêborîn bixwaze yani. Ne tenê ji ber van 5 salên da wî ji ber 7 salên da wî. Bibêje mil Dêrsimê anî serê we mil filan derê anî serê we siyasetekî min hebû ez negîştim serî negîştim encamê ji ber vê yekê ez poşmanim edî niyeta min ku ez û Asîmê li bikim tune niyeta min heye ez we nas bikim yani ewsa işaretekî niyetekî baş em nabînin ji dewleta Tirkiye ja divan sertan da hevdîtin çêbe jî peyam werin jî gelo nabe yek alî yani heta em garantî ji dewleta Tirkiye negirin em bi tena serê xwe çawa dikarin li hev werin baliyê din ra yani ji xwe em aştî xwazin qet tiştekî zêde em naxwazin kî ji aliyê hember tu bi xwe mamoste işaretekî dibînî wekê niyeta baş a dewleta Tirkiye ji bo em bawerî pê bînin. Yani ez bi vîya bawerim gav bi gav ew ê em bêjin hani bê avakirin tiştek. Ev tiştek ku hê em bi nav nakin lê pêvajokî dest pê kiriye gav bi gav ew ê bê avakirin. Her gavê nû ji aberê em bêjin hani nav nênûkê de kêrhatîtir, bi qîmettir bu şeklî ew ê devam ke. Yani her tiş car ku bi gavek nabe. Dolayısıyla farz tiştê dibe yani hani işaret tek veka niyet salih, niyet ki baş ko hêvî bawerî pê çê bibin civaka Kurd tenê jî na civaka Tirk jî lazim e pê bawer bin yani ji bo çareseriyê. Erê ji ber ku zêdeyî mağduriyet em bêjin bi civaka Kurd re gelê Kurd re hey di pêşî de serî de lazim e gelê Kurd em bêjin bi vê pêvajoyê ya jî tiştê ku heye pê bawer be işaret jê re lazim e lê we kamgo bi carek nabe yani ev ya ew ê bên vangava ew ê bên ev yek yemîn yani em dikarin ev bên hevalê bedran yani di çanda Kurda da hey bi dahan mêr ji hev dikujin wan bêjin hani paşî jî li hev tên dibin destebrayê yani mirovatî çê dikin bi hev re em bêjin. Tê bîre te kek Necdet Atalay dewleta Tirkiye heta niha bi kîjan welatî re bi kîjan dewletî re li hev hatiye heta niha yani ji Osmanlî bigire heta niha bi kîjan re li hev hatiye bi Ermeniya re li hev hat bi Yunana re li hev hat bi Ereba re jî hê li hev hatiye cara yekê me bi Filîstîniya re li hev tê berku navbera wan û Filîstîniya xirab bû di dema Osmaniyan de niha jî yani edî numune hel berdestê te dewleta Tirkiye müsaîd ji bo li hev hatinê. Erê çewa mesela em bêjin bi Yunana jî lev hatiye mesela mübadele kirine em bêjin pêşiya ku Cumhuriyet ava bibe o peyda jî em bêjin peymana Lozanê ava hani her çiqas welatê Kurda em bêjin perçe kiribe jî ji bo Tirka tapiya dewleta Tirkiye yani bi gelek dewletan re em bêjin hani weka li hev hatinekî bi Ereba jî li hev hatine çewa ser sînorê em bêjin Sûriye û Tirkiye û mesela Musul û Kerkûkê yani lê hani li hev hatin vêga sparîkî te fêm dikim em jî bi millet re xeber din hani gelê xwe re herkes bi niyetkî salih yani hani dibên em ê çawa pê bawer bin falan niyeta wan gelo baş an dîsa me dixapîn falan diva tişta da hani niyetkî paqij an jî yani ji dil naxwaze kî ne li gorî wijdan û em bêjin hani ahlak û pîvanê xwe vê pêvajoyê de dest pê kirin ji ber ku mecbûr e ketiye vê xetê ji wê bonê hani mirov niyetkî salih falan erê hebiye baş bû lê nageref tiştekî profesyonel e yani we şer kiriye we hev aniye vê astê ji ber ku win şer dikin yani tarafek Kurd e tarafek Tirk e winê li hev bên yani ne kesê de ew ê li hev bên. Dolayısıyla hani ev tiştekî profesyonel û li gorî hêza te û em bêjin li gorî zanebûna te û li gorî em bêjin ciyê te pê digirî çiqa kes milletê te li dûte kom dibe em bêjin hêz dide te parîkî bi van tişta re girêde. Dolayısıyla hani li samimiyetê falan ez şexsen lê nagerim mecbûrin ji xwe eger bingehayê wî mesela çima rojek yekê ekîmê em bêjin baxçerî destê xwe dirêjê tuncer bakir han kir û o ji wê û pê da heta na hani vekirina meclîsê de em bêjin mirov dikare taqvîm dest pê weka nîşan bike û heta na gotin û peyv û falan hatin vê astê falan mesela çi bû gelo xew dît gelo hat wijdanê
بیشتر وی 45 سال داویه خرابیه کل کرده کردن هنی یا والله هنی شیار بوش شبر والله خرابی که جیوه گرم نه یعنی دنیا دگوهره دوتشت یعنی یک دروایه می ان روجلات ناوین تشتی کود قومن و تشتی کود سبیروی قومن هنی اسرائیل و امریکا مداله وانا روجلات ناوین و دیزاین که روجلات ناوین جنوبا جدوی ده حسابا کرداش داجی هیچ کردار ری دوت کن یعنی دری دوت که اویت ترکاد ترسینه جوی بونی مجبور بین حمله کی بکنج با کردک و او ام تام هاتن سر مجرا کو کیف رونی گله کی جراتی رونی تشخرا پرسام بکه از هنک لیکولیم بکم که او دستورا هیئت چوا هاتیه داین و کرم کرونی سرچاوه مثلا روجات ناوین بله من اتری جانا هنه کوالی من حنک آد کند به روجات ناوین داخلیا چپ منی به وجه که نه امیدی هر کس پولیتیزه بونن ایدی هم معبویه و که دبی چه چیرو کس زمانی محمیه براستی لبلی دست بکی از هاتنا حوال نجدت آن برز نجدت بخیر دکم و سپاسیوی دکم جبرگ مروبین زیرک و تمره پس نیوان بدن اصلا مره وان ایجاب نکه مره پس نیوان بدن لی در حقی پرسکری که کردا و تفگر آزادی دا ایدئولوژیا ویدا میوانه کی خورده زانه چه دبیجه و خوشکانه بخوینه او یک لولی آدون اجی وک ویجی آنی زمان 46 سالوگرا آواکرین آدم تفگر آزادی پیروز کم لگلی کرد لگلی روجات ناوین و همان دمیجی آژانس ولات به کردی دست به دبیچه وشانی کریرو یکمین جار تفگر ما آزادی به تمامی سری ست تشتکی دبیچه ام تشتکی به کردی آواد کن اف گلک گافک گلک پیروزه از آژانس ولات یا کو ایرو دست به وشانی کرد سری ست به کردی و اف تشتکی گافک خورد از ویش خواستم پیروز بکم آدن مگوت یا میوانی مجانی زمان گلو چه مجبور یعنی چه ترکیه مجبور کرد یعنی جارجانا ام به خوش نانرخینی ام دوی تشتکی جدی هولی نینه دما باخ لیدر که و پارلمنت ترکیه و وقتا بانگ بکه ببیجه برا ریزدار اجلان دادی او تابی بهوا کی دند بیجه وره وی دری با آخفه و بانگ بکه ببیجه دبی چمه چک بردا و جوی روژه دا و حتانی روژه ایرو هر جارج هفته جاری دما داد که و پارلمنت ترکیه داخلانی دیگه میجاروی اوه و بی اصراره و واندمی داوی دا جی وکه جارا بری دناو ننو که گوتنی تدی تروریست نمچه ویجی هیدی بکارنینه وکه بری او تشتکی گرینگل هولیه یعنی دبی چه جوی مستر دبی پرسکری که کردا جوی مستر تشتکنینه یعنی حتی نها دهیلا به مروف گافه که بری آشتی باوی اف گاف گلک بسنه یکی وکه باحچلی وطا درکه هولی و بی بانگازی بکه گلو باحچلی دولتا ترک چوان مجبور کرد ورن وی آستی از یعنی لگوریت هوال نجده چوان مجبور کرد ورن وی آستی یعنی از کناسی به دو تشتان بیشن وی پیواجوی لسر دو سبب آواد کم یک هم بیشن تکوشینا کردای برخودانا کردای دیمیجی کنجکتورا نو آل روجلات ناوین تشتی کود قومن و صبیرو تشتی کوی بقومن مثلا تکوشینا گله کردن بیشن hani کناسی دیسام تفزانن جوی گلنه کتین شوپینن و روجنامه وانن اجی سیاست مدارم ام تف بهرات شوپینن yani bu 5 sal gelek kurd be her awayl berxwedin eri dil tiştê ana destkeftiyê me jê zêdetir dil dixwaze lê hani tiştê destkeftiyê me jî bi qîmetin yani asta tekoşînko geştiye astekî bi qîmete mesela niyarê xwe tibinêre yek me têk nebir bu çend sal dibe ez ê têk bibim nizam pêlava di piyê wan da çend nemre nezanim kîjal ku derin çend hebman falan va tişta zanim mesela wana tev hikaye derket, çirok derket. Ne mümküne tek şey be. Zararına da geliyor. Beli ola zarar ki mazındı da yani. Emla keçi xorte xoy kıymet embejin. Xuyna vandırıcı. Cani xod edin. Jibo ve tekoşini. Li tenine embejin hani berxodana gerila. Li zindana geli kurt disa despeked vekrimin havalı vedran ani zaman yani hezaran embejin kurda hejit hapsadana berxodin çok nadenin. د سروی ارده ایکووکا کرده به توایی دبیجم یعنی حبس رازا به تو ملت تنه گفت تف بدی سرهف
nêzîkî bi milyon sala Kurda hani hepis razane dîsa çok nade. Em bêjin siyasetê da mesela tiştê ku hate serê em bêjin hani siyaseta gelê Kurd hani alegal dibêjim nehatiye serê tu kesî yani hatin girtin hatin kuştin partiye wan tên girtin her ro em bêjin bi awakî hani zeft û zor li ser wan hê dîsa diqîrin çok nadin yani li ber xwe didin. Gelê Kurd normalde hewqa tirs hewqa gef hewqa em bêjin bombebaran hewqa qedexebûn falan hewqa darzandin hepis kuştin falan gerek kez bir duvê dozê nemabiye lê gelê Kurd çiqa derfetik dibîne derke kolana qada ya ji hilbijartina da rengê xwe belîd ke falan yani da xuya kirin gelê Kurd îdî ji vê dozê venagere bixwîn û xwîdana xwe heta bi weka destpêkê komê jî metafor zevî bikar aniya heta bibe xwediya zeviya xwe ew ê li ber xwe bide. Devleta Tirk bi ser nakeve em jî nikarin hani devleta Tirk bilohişînin lê devleta Tirk binêre neyarê xwe vêga dîplomasiya wan serobinobiye di asta leşkerî da bi ser nakevin nizam pençe û kilît û nizam çê falan wa do pêr girtin kilît jî me girt yani çawa sankî bi ser keftine na te pêşva naçî yani ji wê bonê mecbûrî bigirî em bêjin weka Enwer Paşa tu jî hikayekî ava bikî hikayekî serkeftinê Enwer Paşa nêzîkî 100,000 kez sînorê Rûsya li wê de nav Qesemê da mirin lê hat İstanbul ew dida balo dida yani em serketin işte Rûsan hatin falan filan ew jî tiştê wisa mümkün e bikin lê nikarin pêşvarin yani daha asta leşkerî da ji wer hasib ser nakevin ekonomiya wan serobinobiye siyaseta wan serobinobiye îstikrara wan serobinobiye yani ew jî îdî hena mayê fîskekî tilwa bidî ku biloşe ji wê bonê hani ne mümkün e wan biloşîn ne mümkün e ew me biqedînin tekoşîna Kurda dolayısıyla yek sebep ke diyemîn jî eger li holê tiştekî jî wisa ye yani ev qeyran û krîz û pêvajoya rojata navîn diqewime û li wê derê Rojavayê Kurdistanê bûye xwedî hêzik hêzê navnetewî li cemen û ev dakeniya herî dawiyê ya dibe çe wezîrê kalê derve ya İsraîl tedî Kurd û Durzî müttefikên men hevalbendê men xwezayînin welhasil gelo ev çiqas bandora xwe yani heye Türkiye acaba dîsa çünkü li holê ev nîqaşî henin Lozan sed sala wê qediya û dîsa heman demê Türkiye hatiye berhilkişandinê ev pergal ev sistem da ku dîsa xwe bi parêzde destê xwe dirêjî gelê Kurd dike gelo tabii ki heman demê gelo Kurdê bixapin nexapin welhasel heme çê ama gelo ev çiqas bandora xwe heye yani bi qasê em bêjin tekoşîn û berxwedana Kurda hatta belki jê zêdetir konjonktürel olarak yani gorî konjonktürel demek o em tê de derbas dibin jê zêdetir ev geşedanê em bêjin rojelata navîn ku diqewîmin û sibê rovê qewîmin jê zêdetir jî li vê pêvajoyê bandor dike çi weka tê jî anî ziman yani vêga rojelata navîn em bêjin ser harîta çi digotin Kurdî nexşe ne mesela haritayê ne harîte ser haritayê sayes pîko em bêjin avakirine yani 1970 da em bêjin van sînora çêkirin ser haritayê çêkirin û Lozanê jî weka em bêjin hukuk danê yani danasîn nav dewletî da bi peymana Lozanê em bêjin hukuk girt bingeha ji wê girt lê ev ne li gorî demografî û sosyolojiya em bêjin rojhilata navînê yani li qaîdekî bingehayê xurt nîm bû ev ya yapayê sunniye ji wê bonê ji wê rojê heta niha jî huzur li rojhilata navîn çê nebiye ev ya dibû yani çend sal berê dibe çend sal peyda awakî yani ev kevir wê bileqe heta bigihêje qaîda xwe ji ber çi ji ber ku li ser qaîdekî rast ava nebiye înca ev sala derbasbûyê em bêjin ev pengava Hamasê ku dest pê kir û İsraîl jî bersiv dayê tetikleme kir yani ev proje em bêjin rojelata navîn îdî tetiklema wê kir yani pêvajokî nû dest pê kir û îdî jê nayê vegerandin yani ev jî çi işte o harita ku nerast bû em bêjin 100 sal berê li gorî wê haritayê dîzayn kirin belki hani tam 100% li gorî çareseriyê û demografiyê û li gorî em bêjin heq û hukûqê adaletê nebêjî lê bi awakî li gorî hani heq û hukûq li awa parîkî
پاریکی ان تایبەتی ji bo gelê Kurd ferz e parîkî li gorî heq û hiqûqê em bêjin ev dîzayna nû bê çêkirin. Ev ya Amerîka jî îşaretayî dide, İsraîl jî îşaretayî dide, dinya tevayî em bêjin îşareta viya tev didin. Tu kesek ê ku li ser rojhelata navîn planek, hesabek, polîtikakî ava bike, tu kesek tune ku hesaba Kurda neke. İşte ev ya jî tirka ditirsîne. Yani sebeba diyemîn ji ev pêvajoyê ku behsa dikin ku heyeta demê ew belkî îro belkî sibê bişeyîne îmraliyê û belkî îmralî jî yani Serok Rêzdar Öcalan jî belkî bê Ankara an jî Amedê hani çend tişta bêje daxuya hanî bide falan ê ku vî tetikleme dike hani pêvajoya diyemîn sebeba diyemîn jî ev e konjektûra derva. Ev işte pêvajoya diyemîn ku em bahs dikin rojhilata navîn pey destelatdarî dewrkirin li Amerîka em bêjin çend mekî nîv peyda ew destelatdarî devrê Trump kin gav bi gav em bêjin zû bi zû hani ev pêvajoya nû xwe bide nîşandan. Belkî vêga di serê we de jî ya jî ku dengê me digêje wan di serê wan de derbas be ya wahê nû em bêjin atêşkes çêbû navbera İsraîl û Hizbullah an jî Lübnanê de falan. Rêvan tişta ew nînin yani evana dibe weka gavê navberê ne yani ne destpêke ne jî dawiye. Yani rojhelata navîn bi kinasî ji nû va tê dîzayn kirin ev dîzayna nû de hesaba Kurda hey. Kurda bi tevayî negêjin em bêjin heq û hiqûqê xwe jî kêm zêde wê bigêjin heq û hiqûqê xwe. Rojava statûkî de facto hey li başûr ji xwe statûkî em bêjin federal hey li Îranê hani pêvajoya ku dest pê dike rojhelata navîn li Îranê wê encam bê muhtemel Îranê wê rejîm bê gorandin Kurda li wê derê wê zeviya xwe xweyî derên yani çaval rojava xweyî derketin. Înca sê perçê Kurdistanê em bêjin Kurd bibin xwediyê zeviya xwe perçê herî mezin tu bêjî na wala ya ne Kurdistanê ya jî nadim wê ne Kurda dikarî îkna bikî ne ti kesek tu nikarî îkna bikî. Ji wê borê dewleta Tirk lazim e tiştek bike. Kurda ra bi awakî lêv bike. Vêga lê digerin lê heta ku derê wê lêv bikin ew ê çiqa Kurda hani razî bikin memnûn bikin ew ya pêvajoya wê diyar bike. Mamoste Necdet Atalay wekî nûçiya deqeya dawî muxeses bora par vê bikim paşê jî pirsekî min heye. Dem Partî Ayşegül Doğan dibêje heta vê deqê jî Wezareta Adaletê bersiv nedaye me. Yani wekî deqa dawî. Yani di televizyona Sözcü de di Rûdawê de jî di gelek ajansê din de jî hatiye beyankirin ku Wezaretê destûr daye Dem Partiyê lê belê Dem Partî dibe heta niha tu belge tu kaxiz tu destûr negîştiye ber destê me. Hatibe dayîn jî em nizanin haya me jê tune. Di derheqê mijarên ku niha te behs kir mamoste Muzaffer Ayeta yek ji rêveberên girîngê Partiya Karkerên Kurdistanê ye yani gotinê wî derbas dibin. Duh daxuyaniya wî hinek em tirsandin ya rastî. Bahsa lehevkirina dewleta Tirkî û Amerîkayê dike. Yani Amerîka bi şeklekî plan kiriye Rojava bifroşe, Rojava ji çav derxistiye û bang li Rûsyayê dike, dibe rê nede vê yekê. Tişt çi ket serê te ji daxuyaniya Muzaffer Ayeta? Yani ya rastî şîroveyên ku heta niha me kirine yan jî tê kirin hinek ne li gor dilê wî bû ew hinek cuda şîrove dike. Te çawa dît fersenda te çi wê hevpeyvînayê xwendibû wê nivîsayî lê peyî ku min û te telefonê de jî axivî min dîsa ber hêvarê lê nêrî dîsa min xwend la tiştê ku tu dipirsî min jê fêm nekir yani mesela ne bahsa ew kê dike li hevhatina Amerîka û Tirkiye em bêjin ji bo tasfiyekirina Rojava weka ku sankî levhatine min wisa fêm nekir. Dibe ki pey ku seçima hilbijartina em bêjin Amerîka Türkiye dîsa planê xwe derbarê tasfiyekirina Rojava gunca nû kir güncelleme dîsa nû kir dixwaze bi Trump ra dîsa bazariya va tişta bike yani rêberê dîsa va tişta anîbûn Rojava xwe niyet kiribûn Trump ra heta bazarî kirin parîkî Trump pêşiyayî jî vekir em bêjin hani Türkiye deh operasyon kir Afrînê û Serêkaniyê em bêjin dagir kir falan lê jê pê de pêşî hate girtin awakî Amerîka jî rê neda dolayısıyla di nivîsa Muzaffer Ayeta jî min wisa fêm nekir yani wekî ku Amerîka û Tirkiye levkirine ne wî dibe
Demek ki Türkiye dîsa van planê xwe tasfiye kirina ew nû kiriye dîsa güncelleme kiriye o dixwaze bi têkilî û bazariya rejîma nû ra desthilatdariya nû ra Amerîka ra Trump ra van dîsa nû bike yani güncelleme servan esasa ser tasfiye kirina yani plan heye proje heye lêlevkirin çêne bî hetana lêv ki masiya hevalê me rojnamevanan özgür politikayê bi taybetî ji ber ku röportaj de özgür politikayê de hat başlandin carnan hevalê me rojnameger noxtên ku xelkê dixe nava tirs û panîkê derdixin pêş derdixin manşetê nivîsî wisa dinivîsînin yani ez biha rast nabînim rast tiştê ku tu dipirsî wisa tê fêmkirin yani tu baldarî ne nêrî înca li pêvajo ve hani PKK ne müzafer ayeta biteni avadı ve hani dedi gelek kes em bejin daxili onu deraki pêvajoyê da em bejin geşedanê ku çêdibin çawa dinirxîn çawa digirin dest falan em bejin tenê ne müzafer ayeta giştî hani revebrê PKK da yani dan axivin nefisîn falan gavam ro tev de berhev tiştê ku vêga em serî nîqaş dikin ku bi nivîsa em bejin müzafer ayeta wasa tê fam kirin ne wisa helwesta PKK yani فکرایی جویی تشتی تنه اره دبیجن ترکیه خوازه روجاوا دیسا تصفیه بکه حتی سروی اساسی به امریکا را بازاری بکه حتی تشتی آستا فرمی دا بلکه tam deşifre nebiyene atiye diyar kirin yani dibin ki Türkiye viji teklifi Amerika tke til ser kurda çi hesabı ki bavu evyal min eze hani jbote vi tişti bikim deteni trefeke ez hani kurda tasfiye bikim yani reş kurdara veneke bazariya vi tişti tke vi teklifi ji dibin ji Amerika ra kiriye yani çıkaras çıkanar rast nizam nil goriyem devleta Türk nastkin devleta Türk ve teklifi bike yani dikeji yani jbo tünekirna kurda her tişko kemtke yani eğer JB bawer bibe ev encam bibe u biserbke ve yani askeriya Amerika tkare bikel rojala tanavin le tekliye wanji ne kancın ne başın baweriya wan bev şikestiye her çıkazan beş şirki hevi NATO'yu bin bi salay diplomasiya wan behevra habe falan ji le ev ki wanji şikesti yani baweriya wan behevra şikesti çünkü rejima Türkiye venage yani çava bejim liser kar feyda rojane digare liser bejim evki esasi domdreji politikayı domdreji buraya vanabe rojane diji rojane tevdigare yani çünkü bunu bavariya hoş kenan diye Mamosta devleta Türkiye çima faydaya xaya siyasi naffikre dema basa Rojavayê Kurdistanê dike mesela devleta Türkiye dizane ku bixwasî 20 milyon hemalatîn wî Kurdin tekiliyekî manevî heye di navbera Kurdên Rojavayê Kurdistanê û yê Bakur de û digel her tiştî natirse dibêje ez ê êriş bikim ez ê korîdora xwe 100 kilometre bim jêrê ez ê korîdorekî ava bikim ez ê dirê nedim ku li wê derê plansaziyekî kurdewarî çêbibe mesela wextê ku merov ji dûr ve dinêre ev ne li gor fayda devleta Tirkiye fayde di lehevkirinê de ye ama em ji daxuyaniyê wan tu lehevkirinê nabihîsin eger mesela fermandar Mazlum Abdî jî got em hazirin li hev werin em hazirin bikevin nava diyalogê jî ama devleta Tirkiye her cara taybetî Tayyip Erdoğan her cara devê xwe vedike bahsa tünekirinê dike bitirme operasyonu tünekirin di rewşekî wisa de devleta Tirkiye hakikaten dikare êrişa Rojavayê Kurdistanê bike tarûmar bike hem reşayî ve hem ji hewava yani var felaketekî mirov dikare bibîne berçavê xwe yan ew rêya lehvatînê tercih bikin tu dibêjî ya vêga tabii van tiştan nerehatin ji bo devleta Tirk yani xwedî em bêjin ordukî mezin çek û silahê mezin destî dane de em bêjin nav NATO'ya da pê Amerika da herî em bêjin ku derfetî zêde û hejmara zêde orduya Türkiye falan lê dîsa jî operasyonê bi vî rengî hani tiştekî rihet nînin lê dikarin bikin yani tiştî dikarin bikin gava em bêjin hani çima ji Kurdên Bakur natirse mesela nabêje ya ez êriş bikim ez serû bin bikim va Kurdên min wê li hember min derkevin wê nabera min û Kurdên min xirab bibe wan natirsin ya van psikolojiya ev van parîkî psikolojiyi ve girêdan yani psikoloji belki bir barış önlü xun nizam hani Türklüğün sözleşmesi binavê Tirkî evkî hebû dibe ki yani Tirka Kurda weka xwe nabîn yani tu astî da serdest bînin xwe serdest bînin
Kurda jî bindest bîn tenê Kurda milletê dinan lê taybetî jî Kurda înca ji avakirina kovarê komara Türkiye yani Cumhuriyet ava bu 101 sal em bêjin bi ser ket felan li ser înkarkirina tunekirina Kurda em bêjin ava kiribûn viya nêzîkî heftê sal şêst heftê sal çend nifş dibe nêzîkî du nifş sê nifş derbas dibin yani îdî hewsa bûbû ku bawer kiribûn Kurd tune neşxwa peyda Kurd em bêjin hanê bi destpêka PKK em bêjin îsyan kirin falan serî hildan wî çaxî gotin terörîstin nizam çine falan filan tê bîra me tê jî heva ronî jî emrê me digêje ye hema em di heman emrî de belkî tedî berê tunebûna Kurda nîqaş dikirin yani profesöra tarih profesörü nizam çi antropologa falan li derketin televizyona bi saeta Kurd hene tinin nîqaş dikirin tê bîra we newsa lê peyda Kurda li berxwe dan xwîn rijandin xwîdan dan zîndana da li berxwe dan erê ola Kurd hene lê hanê mafê wanîne Kurd hene mafê wanîne erê vêga jî dibe erê Kurd hene em birayê hevin lê hanê welatê wan tune Kurdistan tune falan filan dolayısıyla hani 100 sal tunebûna Kurda em bêjin ajîte dikin propaganda dikin û em bêjin tekoşîna Kurda berxwedana Kurda weka terörîzm em bêjin pênase dikin ji milletê xwe re li ser vî em bêjin gotinê siyasetê dikin psikolojîkî wisa avakirine yani ji Kurda zêde em bêjin natirsin xwe serdest bînin Kurda weka tehdît bînin ji bo pêşeroja xwe yani wisa psikolojîkî avakirine dibe eger Kurd hebin em tinin eger Kurda tune bibin em garantî dibe pêşeroja me yani vêga Anadolû bigere falan Karadenîzê bi vî şeklî difikire yani mafê kiye welatê kiye zêxwediyê zêviyê kiye falan tapû di ser kiye lê nanêre yani dibe eger Kurd hebe em tinene hebûna me dikeve tehlikê falan dolayısıyla psikolojîkî wisa avakirine ji wê bonê refleksa yekemîn kesekî Türk ya jî rêveberkî Türk ya jî em bêjin partîkî Türk refleksiya wî ye yekemîn tinekirine Kurda işte bin pêkirina Kurda şikênandina Kurda çokdayîna Kurda falan ji wê bonê vêga gefat xwînin nizamê rojava serobino bikin nizamê me çê bikin falan filan lê xuya dikê ev ya nemimkine pêkan nîne yani ji wê bonê vêga tiştê dinan lê digerin işte Bahçeli vêga mesela çima Bahçeli ji me tevar em şaş nebûn çima bi devê Bahçeli van tişta tê gotin belê tê Erdoğan gotiwa normal e em bêjin Cumhurbaşkanı sero komare ya jî partîkî di gotiwa hatta CHP gotiwa em got parîkî sosyal demokrat e falan hani îdawîya demokrasiyê hê van tişta dikare bêje lê kesik ji me ji Bahçeli hêvî nedikir çima çünkü hebûnayî li ser tinekirina Kurda ye hebûnayî li ser înkarkirina Kurda ye falan û hani tenha em bêjin tiştê heyî zêdetir dixwaze ji bo hani zor û zahmet û em bêjin bêhukukî û bêahlaqî ku bi ser Kurda ve bê herî zêdeyê ku dixwaze Bahçeliye dolayısıyla bi devê wî em bêjin vê pevajeyê dixwazin ava bikin çima ji ber ku îdî rêkî di ji wan re nema hem ev geşedanê dervayê hem jî tekoşîna Kurda ji wê bonê vêga li rêkî di digerin yanî ew jî dibînin îdî eger li Kurda li hev nên ew ê tune bibin lê ku li Kurda li hev bên pêşê roja xwe bi Kurda re dikarin em bêjin ava bikin lê gelo çixa ew ê ji Kurda re rê vekin ew ê Kurda çixa bikin şirîkê desthilatdayî rêveberiyê Kurda ew ê çixa bikin zeviya Kurda ew ê çixa bidin Kurda wiya hani ez nizanim tiştê ku heta niha xuya dikê jî nayê xuya kirin lê divê noktê de jî hani cîhat dibêjim mesela sal 2013 û 2015 em bêjin pêvajoya çareseriya yekemîn ji bo me tevara li serî de ji PKK û serok apora em bêjin hani tecrübekî ye dolayısıyla hani biraz ez tu fikarên tune şahsen dolayısıyla hani gelê Kurd jî bira tu fikarê wan karim bêjin bira tune ji ber ku bi destê serok apo em bêjin vê pêvajoyê ew ê bimeşe bi awakî hem tecrüba yekemîn 2013-2015 jî gav emro bide berçav gelek tişta da fêm kirin bime ji wê bonê îdî bi dingînin em yani îdî rihetin îdî em bêjin wisa bînteng û lezgîn falan nîn îdî sakîn ruhîk em bêjin em nêzîkî vê pêvajoyê dibin Ronî tu pirsa sawalek min heye tu pirsa xwe hazir kê ji bo tu pirsa xwe hazir kê ji bîr neke ez vê derê
سر مجرم نها او ایماجا کو تباسکر ایماجا کو دولت ترکیه ملت ترک جواکا ترکیه در حق کردان در سری خدا چی کرنه راسته اگر امو سابانا زور منت شو یعنی ام کردین فقیر فقرا بانا مشخور سردستی ترک قبول دکر ما مشخور دجین حتی مرنه مسئله نبود اما ام شیار بونه ام ملتی که هنرمندن ام جه ادبیات فهم دکن ام جه اصالت فهم دکن و عادتی که مهیه ام برواجی وی ایماجا ده سری واندانه ام جه دنیای فهم دکن جه دیپلوماسی فهم دکن و یا همی جه عرف و عادت مته ام دنوا خود هر چند فودال بنجی چند کلتور میا لهواتنه هیه ام زانن دجمن خورا چه معامله بکن ام چه وزان لهوارن و یا همی او نزان نها هم عالی پولیتیک هم عالی چند کلتوری هم عالی ادبیاتی ده ملت کرد پر ده پیشتایه جبرویه که زور آمد چه یا ام دبیجن اما که جواک چوا ممکنه ورن ریوبرن جالی کسی که اوقاز جاهل وکی دولت باخچلی طایب اردوغان و یعنی شخصیت اندن چوا ممکنه ام ورن ریوبرن جبرویه که زور آمد چه ام دستور نادن جبرویه که ام خدخون ام مافت بن پسیکولوژیک من چونکی میریک نج ادبیاتی فهمدی که میریک نج هنری فهمدی که نج نزاکتی فهمدی که نج دیپلماسی فهمدی که هیتنه بیترجس قردکن بکوژن دائما نگاتیف جبرویه که اما جواکا مت tam برواجی پیش کتیه جواکی کی پیش کتی جواکی کی جاهل نزان فرقی هه دوی ام چو نشان بدن نزانم اما دردکی مه کو ام ایماجا خو راست نشان بدن او کردی کو او د فکرن ام نه او کردن رونی کرم که حتی نیویدری ویلو هولت شتکی وسایه بانگوازیا باخچلی هیه و همان دمیج اردوغان دمیج پشتگیری دمی لیبلی نامدام دبیجن هولی هین شتکی زلالینه راسته وطا شتک نقوم دبیچ انجام نه هولی شتکی زلال تامینه لیبلی حتی اینها هیلک ما جمهنک يعني وك بيتش سديست بالتهاوي عقب مهب فاشيزم بالتهاوي آوا دستي وي بنادقاش وناخن أفهيلك مهجي هي راستياك مهجي هي وهمان دميجي إيرو أم تشتكي وصل هولتي مشانن يعني بعقب مهب فاشيزم را أم حوجية تشتغل كتيولي أم كرك بكار بينن أن قالوا بكار بي أفهيلا ما أفا عقب مهب فاشيزم بالتهاوي آوا دستی ویجو یعنی دبیچه بتهاوی سلاوی قبول نکرا tabii ki hene ki nezi CHP yani dibêçe heger pêvajoyek bê meşandin aşîtiya ki bi nav gelê Kurd û Türk da pêk bê hîn nêzî bi CHP ra pêk baniya û ez wer bawerim an dibinî ve wisa tê gotin ev Ahmet Özer jî lewra qeyûm hat ser û ket dibêçe hefsê nayî ro hefsê da ye ji ber gotin ew jî yani bahawaki yani ya dibêçe ya dakanya çapemenya Erdoğan û Bahçeli ya ana devletiye di navbera tevgera azadiyê û di CHP da weke dibêçe navbertî dikir û heman demê li hemberî vê pêvajoyeke wê bi Erdoğan û Bahçeli ra bi serkêşiya Bahçeli an wê pêk were gelo yani di rojên pêç me da dibe bi krîzekî ra rûbirû bimîne yani hene kelime bitahavi kabul nekin. Bitahavi yani van hezara aşti kabul nekin. Ya mümkün tabii yani Kurdaji netewkin nav Kurda da çawan bejin şoreşkiri wan hebe hawqan bi ixanetçi jî. Çıka insanı qanca bin hawqa xrabi jî hene. Yani ez gotuna tabi şekil bibirim belki diyalize bikim. Dawiya yani damat di em her vakt riber gali Kurd Brez Öcalan ve ke خودیه گفتن دیبینه یعنی او دستی ویدایه او سرکشی و شراری و همان نمی سرکشی و عاشقیه بجین tabii ki eftişteki hin holi ne kavmiyiz yani bavarım ne hapas ne cida imrovi savaliş bike dama ev bangavasi bike u hinek kelimel hemberder keve dibeçe bike galo ihtimali kusa dibeçe u çebe çıkaygan eder keve. Beli yani hesabı tişeko hatta naha xuyat ki mesela Türkiye devleta Türkiye jî dixwaze em bêjin hani bi awakî Kurda neko hani li hev bê Kurda çawa bêjim
Binameriyat. نه وان جی پرسکریک درینه لو جیرا نبه اشترکار نبه پرسکریک چوا پکی وان مثلا بین قارشی هف ممکن به وان که دو سه بش وان بیشن بین قارشی هف به هفت کevin کرده ویچ آخیه وی دوش دولتی بر نبه به هفت کevin یعنی بیشن او کی سوسیولوژی کرده وساجی he her çıkaz hevi ki devlet Türk usaha be hatta belki de pişleri de plan ki usaji be ki car te xuya kırın fikare miji çeydi be fikare gelek kurda çeydi be لی کردن نه او کردن اولی بدران قاس بری گویا یا کردن نه او کرده برینه کرده ایدی زاننه تجربه کی وان هی بیشن هنی دیروک ناست کن خوب خواه جیان کرن نفشین نه ها مثلا نابرا 45 سالی نم هر سیجی نوسا دی امری خودم به گلک تشتا جیان کر یعنی بون شاده ینک تشتا هن dolayısıyla hani vega levya me her seyci mine bu avaki idi yani hani hişyar bin az baver me ne xapandın دیکو وی پیواژوی وی برای و به سروگ آپویه و به کیران بیشن وی با آواکی وان مذاکره چه ببین و هنی ام تواهی با آواکی ام تفلی ببین ویگا هنی بلکی نه وقتیه تجی تگو لی تشتک اگر جواک ikna نبه او تشت بقیمت نینه یعنی وکا بیشن پیلانا سایس پیکو وکا پیمانا لوزانه وانا دمدریجی ام بیشن دوام کرن لی هزار سال جی باجو دیسا جی حتی قاعده جی خو نگره ام بیشن اوی بلزه dolayısıyla hani vega ev levhatın ya jî çareseriya perskrika kurd levhatına kurd Türka tiştekî wisa hêsan rahat nîne ne mümkün li ser xapandinê li ser em bêjin tiştê piçûk esasê piçûk levhatinek çê bibe çünkü tikesa ikna bikî jî eger civak tevahî hani qahîr ekseriyet ben yani sadîsat belki ne mümkün be wakam go kurda da jî tişteko keseko ne acibî nebe derin li hani PK و اهل PK و سروگا پو فلان گاوات تشته گوتن ام بیجن بزیدایی کرده و راضی ببن بوی تشتی dolayısıyla ser esas ki ko civak le kani bebe ikna bebe و levhatnek çe bebe hatta levhatına bejnev ki tenici ter nak yani kurda tabi ikna ki Türka ikna ne ben evjina be avalno yani lazım Türkaji kemzede bu avaki ikna beben evji bu fayda vaneji disa vali bedran qasik bere goya گود ترکا چما illahî tinekirina Kurda digerin eger bi Kurda re bibin yek hani ji bo feyda wane jî heqetin wisa yani mesela tenê di asta ekonomiyê de jî binêrî ji bo tinekirin û înkarkirina Kurda ewan xwe ji nanê xwe kêm dikin no ji nanê xwe kêm dikin nanê xwe piçûk dikin yani eger vî şerî bi çareser bibe yani tenê di wê parametrê de ji nanê wan ew ê mezin be cêbka wan ew ê xurt bibe cizdanê wan ew ê mezin bibe falan yani emme teva ewan jî emme jî dolayısıyla hani lazım civaka Türk jî hani ikna bibin ji bo ikna bibin jî rê û pêk ew hene yani argüman hene mesele ew ast bê ew roj bê tiştê hani li ser esasê em bêjin îknakirinê hani tiştek bê xuya kirin levhatinekî çê bibe wî çaxî mirov dikare li hev îkna bike û kesê ku em bêjin hani îkna nebe jî illakî wê derin lê tiştê mühîm ew e ku hani civak bi gîştî em bêjin bi awakî îkna bibe eger civak bi gîştî îkna nebe hani navbera hani belki ne vaktiyeli PK u devlet lev beyince eger civat ikna nebe o perskrek çareser nabe yani ki evyaji ne mümkün yani çünkü PK jnav gelti em bejin tekoşina gele Kürt temsil ke ya keçu xorte Kurdan eden avda xuynu xuydan xodidin o heri hani damezrineri PK ji serok apoye yani jmeteva zetir PK u gele Kürt nast ke da xazewan em bejin ekotekoşina gele Kurd aniye ve aste seroka poejue bone jberko ew ve pevajo ew breva be müzakere bken bejin serkeş ew be yani bi dilrahati Kurda teft karın li piş pisekin en azından em karın li piş pisekin pişkiri bidini jibo pevaje be çareseri ve meşe avaki bi dilrahati em pişkiri bidini em bejin karın rola meji ew duida adbinin li tişteki de hani jber havalı roni baskir hani Ahmet Özer Murat kare gerek kayyuma bejin Esenyurt'te falan nikaş ke biçen ali ve devlet gava diyaveje tene hesabı tene nine zani yani seçer tişta hesap kel du hef falan wana tev hef cvine bu bejin bu hamle ki hesabı wan tişta teft ki ev Esenyurt'te Ahmet Özer Paris'e bir tasfiye kirina İmamoğlu vaji yani bir siyaseta ev ki vaji greda siyaseta andırmış
yani rêkî vedikin ji bo ku heta bigêje İmamoğlu paşerojê de tasfiye bikin. Çünkü Tayyip Erdoğan ji bo pêşeroja xwe tenê İmamoğlu ew dibîne yani alternatîv û tehdît dibîne. Ji pêda yedinan hesab nake yani hesaba wan nake. Nizam Ahmed, Mehmet, Mansur falan hesaba wan nake. İmamoğlu bawakî tasfiye bike divekî pêşiyan vekiriye. Ca rêkî vekirin duê da yani xetik em bêjin vekirin ji ber ku awakî xwe bigînin İmamoğlu pêşeroj de hûn ê bibînin di ser wê xetê tiştek bînin serê İmamoğlu. Yani en azından wê niyet bikin. Mesela Kreşa'da henekî xwe gihandine rast e. Mesela Kreşa'da ew serê İmamoğlu bêşînin mamoste di derheqê şaredariyan da mitxwest ez tiştekî bipirsim. Niha dewleta Tirkiye dest pê kiriye dest datîne ser şaredariya wê dewam bike jî wisa xuya ye. Faydeya şaredariyan çi ye ji bo Kurdan heqete? Di mesela siyasî da çand û kültûrê hinek berfire ji ber ku em ezbere daxivin em dibêjin vîna me em dibêjin dest datîne ser îrada me ama ji bilî vê di rastiyê de dixwazim bipirsim. Mesele ne vîn û îradeye mesele şaredariyê de siyaset heye tune ye. Şaredarî ne tenê xizmet e. Mesela eger dewleta Tirkiye dest dayne ser şaredariyên ku Kurdan xezenş kiriye Kurd çi wenda dikin? Dixwazim wisa net zelal em bizanibin em çi wenda dikin. Şaredarî çi fayde dide Kurdan hakikaten. Tu weke insanekî xwedî tecrübe li Batmanê te şaredarî kiriye. Çend mehan şaredarî di destê te de mamamiste? Ez nêzîkê neme li ser ya weka şaredar li ser görevê mam lê pêşiyayî heye min yani ji not û niha heta em bêjin bûm şaredar 2009 10 salî de li her astî de em bêjin xebitî yani di mutfağa şaredariyê de vitrînê de Kajmera basa giringiya şaredariyan bike ji bo Kurda. Yani şaredarî pir muhîm in ji bo me weka te got kî rastin wana erê di asta siyasî de û îradî de îrada me ye, vîna me ye, temsiliyeta me ye, dolayısıyla destavêtina xîreta me lê evana tiştê manevî ne. Dolayısıyla duê astê de ji xwe nayê qebûl kirin lê ji bo jiyana rojane û ji bo jiyana bajarî û bajarvanî heta ji bo netewbûnê ji bo netewbûnê yani qaîdê cîkî mezin digirin şaredarî. Mesela şaredariya Batmanê de min şaredariya yî kir nêzîkî 4500 insan dixebitin nan jê dixwin. Dibin xwedî belkî vêga zêdetir bin yani û wextê de 2009 da ez şaredar bûm. Ama devlet ew ne mesele çünkü devlet dest dayne ser jî aynı insan dîsa dixebitin. Na digarîne. Gava devlet qayyum em bêjin ew dike davêje serî gelek insanê me ji kar davêje. Vêga çend salê dawiyê nêzîkî 20 salê dawiyê devleta Tirk aslında bi AKP ve jî dest pê kir eviye. Weka xizmet almî dibin yani kesî nahildin weka bi kadro kar em bêjin weka çiqas bişxulin perê ew kêwan didin yani Tirkiye xizmet almî digotin yani ew kewan distînin dikirin. Dolayısıyla zêdeyî bi wî şeklî îstihdam dibin insana şaredariya. Gava ku qayyum davêjin serî em bêjin ême di derînin o êxo tînin cî. Dolayısıyla hani 4-5 insan her malê 5 kes be nêzîkî 20-40 insan dike yani nanê xwe jê dixwin jiyana xwe ava dikin em bêjin da asta aborî de manekî qîmet digire. Jê û pê de têkiliya te bi ew bajarî tevayî heye yani bi sermayê ra bi bürokrasiyê ra bi siyasetê ra bi awakî gava şaredarî destê te da be ti ew kay tayin dikî yani hani istikametayî tayin dikî. Dolayısıyla tev li gorî te pozisyon digirin. Sermaye li gorî te, çapemeniya heremî li gorî te, bürokrasî li goriya te, siyaset li goriya te, esnaf li goriya te. Yani jiyana bajêr tevahî hem de asta siyasî de hem de asta aborî de hem de asta rêveberiyê li goriya te em bêjin pozisyon digirin. Ev tiştekî pir muhîm e. Binê çand û kültûrê de fayda wî çi ye? Ez ê hatima wê de xal em biçin. Erê di çand û kültûrê de mesela peyko şaredarî ketin destê me mesela de her em bêjin tiştê muhîm du beşî de çêbû. Yek jiyana jina da yani guharandin kêmzê de çêbû hem de îstihdamê de hem de rêveberiyê de cidî wan medda wan hem jî jina em bêjin di pirskirêyekê xwe de sazî ava kirin, hevûdû birêxistin kirin, destê wan gêşt hev werhasil
روناهی کی جوان را آوا بو یعنی جنارا خطک نتورک آوا کرن دوستا تشتکی قیمت بوش بو جنا زیاده قیمته دیمی جد hani çandu zamanı Kurdi da gerek sazı vekrin gerek embejin evka afrandın gerek berheman hat afrandın falan kayyuma gavaten peşi vantışta tasfiye etkin. Mesela şaredariye Batmanı vega hani hecmara yine biramın ama de 12 ben bejin vaka mahalle evi halt evi yani mala gel iltaqa hebun. للتواهي قرصة سازي قرصة فولكلوري قرصة چیزان موزیکی شانوی فلان هبو للتواهي هبون خیلی ملت تازی خوشی جار لورچیت کرد جان ایشان و دعوت خوشی ام بیجن لورچیت کرد فلان yani gelek çava bejim de اوکا زمان و چند باش yani peşketini gebu xodi derketini gebu alaka ki bu جوی بونه وانا پرمی پیشنگه ودکن کسین نویسکار دعوت دکن جبوان روزین خواندن یا فستیوال مثلا مچیت که خواندن و نویساندن کرمانجی پیش که و قرسین بلکی کرمانجی دست به بکن راسته yani devlet usa bu avalı bedran hatta bizim müdahale 2009 operasyonu KCK aslında müdahale bizim tevgara kurt مرود کار میلاد که تقریبا هیچ چیزی مرود است که هیچ چیزی امروز müdahale کردن پیدا müdahale شهرداری کردن 2016 جی قایم ماویتن فعلا yani 2009 دست پید که حتی هیچ چیزی وسا bu ki لهرم yani باکور کردستان devlet idi tenet saziye xoda bu yani de kaymakamlık da bu dualilik da bu karakola polis da bu nizam de tabura askeri da bu falan yani kolan saziye sivil rexistine de falan tev Kurd bun idi Kurdevar bun yani idi ava ki eğer hani ser Kurdu Kurditiye evkek nekin yaji tekiliye wan tinebe ser vexate دناو جواکی داو کنسولیده ندبون یعنی قیمت وان چه ندبو نکار بو سرمایه داری کربیا نکار بو متعهدی کربیا نکار بو ملتی کربیا نکار بو جامعه دا وعز دا بیه یعنی دولت تنه کتبو سازی خو آوایی خو بینای خو کولان باجار گند هیدی bu Kurdistaniye vatçun bu Kurditiye vatçun devamlı müdahale kirne bejin de asla fiziki de eri digirin saziye jina digirin eçande digirin nizamçı digirin falan sermaye disa bejin meyla xod de servan falan le de dil da dinav civak da tişna gare yani de hiç hal bijartın de dengi ki zeydetir disa millet dil bijere yani Ronu kerem ki dil bijerim yani ertişte hevan işte beni xeskir gelek green yani bahawaki devlet hawl saziyen xal avay xo heyvri bu bahawaki gelek kurt milli psikoloji da az bavartkin bavariya ka mezin de gelek kurt demak saz dibe çe şaredari yawan be milli psikoloji bahawaki gelek kurt feri serxabun و azadiya xad ve ev duwi milli psikoloji da devlet ve dibine ez bavar dikim yani işte her devlet jediktirse ewe yani gele Kürt biye lezzet da mafi xoseriye xodi hak bahava ki bu hava gele Kürt vake prova ki revebriya xosere sedi set ejil bakuri Kürdistan'ı mezmul muharrema mezmul ama şaredari ke desti gele Kürt yani partiyen mena براستی دبیچه ایدی اسکر و کم میوانش مرو برا خویاد بو یعنی میوان لوی درین کانی کم گهندی تشتک نابه لیبلی نه و ایدی سه شاردارین کردستانی و که حالفتی و اله انباتمان و مردین و همان دمی درسمش و جابو چار قالوا حوجيه تشببه يعني طبي القري من دما ازبقها برسبي بدم سوال افات تشتكي مرو بك مينه دما دولت برياري بده بيزي بكم تك تشتي مرو بك وكواني تشوا قال لي كرد رابل سرقل واني برقدانا كمزن هات مشاندن ودولتي قافشون دافيت دولت الويدري تكشو قالوا حوجيه تشبكه قال لي كرد سياسه مدارين كرد حوجيه تشبكه سياسه كرد حوجيه تشبكه yani Van kayyumi davi ve mesela kayyumada devlet
عاجز وەکە مگۆ وەک هەواڵی ڕۆنی ئیدی باش ئانی زمان ینی li goriya min ciyê ku şaredarî destê Kurda dabe Kurda xwe serdest dibînin yanî xwe xwediyê welatê xwe dibîn wek hevalî ronî got dewlet mêvan e li wir mesela mînakek bidim ji dil dibêjim peykoz bûm şaredar waliyê Batmanê hat guharandin wî şandin weka ceza kirin yanî çima AKP bi ser neket wî ceza kirin wî şandin înca ji bo veda yanî ku xatir xustinê weka xwarinek em bêjin dabûn ez jî çûm nû hatibûm hin bijartin mesela min derket mikrofonê axivî got yanî dewlet te şand ji bo vî welatî ji bo desthilatdarî lê îdî desthilatdarî tedîkî ketiye destê gel dolayısıyla te şer nekir pêra te xizmet kir ji bo gelê min spas dikim ji bo xizmet te oxira te jî axêrê be jêra sago yani mesela walî weka desthilatdar xwe dîtin lê ez psikolojiya xwe wê demê bas dikim ha ew weka mêvan mi didî tenê ne min wî mêvan didî ew jî wisa peyda ku ez hêla bûm me sohbet kir bi hevra falan xweyê malê ez bûm yanî ew ya mêvan bû di danûstandina me da ew tenê ne psikolojiya min û walî bi tenê bû millet tev wisa yanî şaredarî weka mala xwe dibîne dolayısıyla dibe xwediyê mala xwe xwediyê welatê xwe vêga dest tên ser malayê ew dibe penaber falan ewka qayûma dolayısıyla şaredarî pir mihîm ji wê bonê dewlet dixwaze gelê Kurd hîn ke ti bi ser bikevî bi rêyê demokratîk û meşrû jî ez ê rê nedim te yanî qebûl nakim te xwediyê mala xwe nînî ti îro şaredarî dixwazî sibê te welatê xwe tevayî bixwazî Kurdistan tev bixwazî ji wê bonê wê ewkê dixwaze di mejiyê me de di dilê me de bihêle yanî wê kulê naxwaze ew bawerî bi me re çê bibe yek ewkayî divê de yanî mana vê qayûmê divê de ji wê bonê nahêle yanî dewlet İdî li hukûk û ahlak û pîvan mîvanê nizam urf û adetê û şerîetê merîetê nehelqe yanî dewlet hele hele van desthilatdariya Tayyip Erdoğan û Bahçeli falan yani ji êberê pir xirabtirin mesela hani İttihat Terakîcî Cumhuriyetçi qafa hebûn ya êberê wana ji vana îdî bi namûstir bûn yani îdî pîvanê wan kêm zêde hebûn em bêjin hani hukûqa wan kêm zêde falan hebû wana her tiştî bi rêvatîn mesela pêşî dikevin yarişê seçim çê dike şert û merc ne wek heve em bêjin derfetê wan êdî zêde bi her awayî te zext û zahmetî dike lê ti bi ser dikevî dîsa çend me pê de tê dest têne ser şaredariya te yanî dewlet dixwaze dibe ti bi çi awayî jî hani şîrê diya xwe çewal te helal e eger ji te re helal be jî ti bi rêyê meşrû rewa bi dest bixî jî eger jin bê ez ji destê te derînim ji te re nahêlim dixwaze vî psikolojî vê baweriyê di me da ava bike yek ev lê diyemîn ev qayûmê vê dawiyê parîkê ez bi pêvajoyê va girê didim bi zêdetir yanî min got ya bi yek hamlekî hesaba tiştek bi tenê nake encamek bi tenê gelek em bêjin hesabê dewletê hene dolayısıyla bi rêya van qayûmê dawiye dîsa tiştê berê kombas kir yanî di mejiyê me da destkeftiyê me ji me re em bêjin garantî nemînin wê psikolojî dixwaze di me re ava bike yek ev diyemîn hesabî bi girêdayiya wê pêvajoyê ra jî dibên ki seroka po hani li wê der danûstandinê wan heye yani bi seroka po re giravê dolayısıyla hinek zexta li serok dikin muhtemelen yani ya bê vê astê viya qebûl bike falan yani bazarîkî hişkê heye duê de serok jî ji ber îkna nabe weka şantaj dikin lê mesela çima xalfetî bifikir çima xalfetî taybetmeniya xalfetî ji bo ciyê de çi ye gelek hevalê şaredar ez wan nas dikim ê wan jî dawê wan hene li gorî em bêjin hani qanûna qayûmê dikarin qayûm bavê serwan jî lê diçe davê ser halfetî çima ji ber hani mesaj dide serok apo yanî welatiyê falan çima mesela Ahmet Türk normalde Ahmet Türk em tev zanin bi salê em şopîn Ahmet abi nav siyaseta Kurd da herî em bêjin hani rêzdar em bêjin aşîtîxwaz nerm demokrat weka me hişk nîne weka me em bêjin ser hişk nîne bêjim insan ki rêzdar û em bêjin tê nasîn falan yani yekî pîroz e lê çi dest davê şaredariya rêzdar Ahmet Türk çima yani wê serok şantaj dike çünkü hani serok bi xwe qîmetî de Ahmet Türk em bêjin di pêvajoya berê de bi cara hani navê rêzdar Ahmet Türk bi kar aniye em bêjin hani çend tişta jê re gotiye peywir daye hêviyê xwe aniye ziman falan dolayısıyla van qayûma dawiyê halfetî û Batmanê û Mêrdînê pariyek bi van em bêjin danûstandinê ya ji müzakerê
İmralı'ya ve az gire dedim yani peyva pariye gire dedim. Xuyat keki ev devam jibkin yani hatta evnin asteki ev devam jibkin. Li xeyni vana jit tişta hene yani migoya be yek hamle ki ne hedefa tiştkin. Mesela bala ve bikşinim li herema sermaye ki nu avadı be be desteği kayyuma. Em bejin ev dest guharine sermaye dest guharine. İhale şaredariya uçuzam tiştmiş dedi dest guharinin. Mesela gelekle heremeye ko buvan kayyum araşkuline hani sermaye dar karsazımızam çi falan harro ev kad şeyinin dilekçe ve serilede antikinci bu devleti ha kayyum açma navet ço. Le her deri bir rengi ev kava bunu mesela sebebi gjeji eve le hani gavat beji sedema sereke çiye eğer jim persi sedema sereke ev müzakere İmralı'ya em bejin koçe edibin yek ev pariyek peva grede ödeyemi jive kan baskir duxwaze mejiyê Kurda da via avapkevî psikolojiyê yani bi zorî an jî bi rêyê rewa tu çi bi dest bixî destkeftê te hebe di garantiyê de nîne ez gava bixwazim dikarim ji destê te bigirim wê psikolojî dixwaze dime de avapke wê bonê heta nê astekî yani hani çareserî wê tiştê jê bê bike yani neyartî dike neyar çi jê bê neyartiya xwe bikar dike erê mirov hêvî dike neyar mirov jî dibên ya hani mert belo yani mesela dibên ya şarjî hukuk kîwî heye yani neyartî jî mirov dixwaze hukuk kî hebe yani dest navêje xîreta hev tiştê ku em bêjin rewanîn be meşûnîn be mirov dest navêje wan rê û rêbaza bikar nêne lê wala ya vana bêahlaqin yani her tişt bikartînin wê dest bavêjin heta ji wan bê dolayısıyla tekoşîn vî diyar dike yani taybetî erê li wanê ji ber ku nû bû destpêk bû zêde em bêjin hani bu berbiçav hani dizî kirin bû falan millet îlê da hewqa jî nabe falan yani vicdan kabul nekirê tu kesî bu awakî rabûn ser hev pêşî girtin lê sibê ro bavên wanê jî yani dibe bavê wanê jî eger müzakere nên astekî falan qawîn bavêjin em jî mala xwe birûnê na wala tiştê ji me bê gerek em jî bikin yani em tu kesê dengê me digêje wan kî çi jê bê yani ki kar be kulmik bavêje weka wî gencê batmanê avêt polîsî kulma xwe bavêje ki kar be em bêjin biqîre hani slogana xwe bira bavêje bira derê kolane ki kesik jê nê bira dua bike ya jî nalet dua bike ya nalet wê be yani hani weka şîrê Kurd şîrê diya wan çawa li wan helal e ya Necdet Atalay siyaseta Gandhi nameşine ولا الكردستان الرجات نامي سياسات كاندي ناي مشاندن ki çi jê bê yani ez hani rê ew ne bêjim yani ew jî meşrûyê ji bo Kurda mesela zar keçû xortê Kurda çimal serê çi yani ji ber rêkî din nema yani rê hebiye kî çi an duê qesemê da duê birçîtiyê de şert û merçê zor da çima zar wê Kurda gencê 15-16-20 salî qîzê Kurda korê lavê Kurda derên serê çiya divan zivistana da wan ew kadar yani rê neşne dolayısıyla wan a jî meşrûye Jwê bonê kî çi jê bê li ber xwe yani ji ber xwedanê û pêtir tirêkî li pêşiya Kurda tune hevanno ê min pirsê min ew qas tenê agahiyekî bidim ronî tu bixwazî pirspêkî karî pirspêkî me me saet û 15 deqe temam kiriye li İngiltere Londonê tu zanî Londonê avêtin ser komeleya Kurdan dewleta İngiltere çi dixwaze nizanim tam di salvegera avabûna PKK'ê de çima davêjin ser komeleyên Kurdan ez ê duê dirê da سوالك منك كله اگر میوانه مکانو برسو بده تمام بخاصی 4-5 دقیقه هون نباخنه يعني تمام يعني دبيچه اوا ویرو اویتن لندن اویتن سر کومالا کوردا بالا من کشان لی بلید باور کم د گاردین او در کې دا بو روجماوان کې وان سوات شتي بالکیش نفساند بو قالوا اف دولت ترک نه دبيچه باشورین سینورین کردستان درباس کریه کتیه سینورین باشوری کردستان سینور درباس کرنه لوی دری شرکی دمشینه دنیا بیدنگه acaba NATO Türkiye bahawaki li ser ev şerek li hemberi İran'e bê qewmandin û Türkiye jî têda cî bêgirtin û ji nihala kozgê xwe digire ew ihtimal li holê heye yani ihtimaleke ke ne ev tedî ev pêvajoya niha li Türkiye dimeşe ev dibê çevam dibêjin aşîtî qaşo wê çê bibe
پروسسك وصا هزن بهواكي بهزن نافنتوي يعني PKK جولي رابع جولي راكن بروجاك وصا تيمش عندنا جواب يعني دل دا اسقالا كردا اسقالا كردا ناكم دبي دري ده يعني tabii ki PKK tasfiye kirna PKK tibaski PKK tani بله tasfiye kirna PKK NATO ji Türkiye ji Amerika ji İsrail ji dixwaze lê ne mümkün e PKK nîne çünkü Kurda bi zêdayî PKK ve girêdayene yani ti PKK tasfiye bikî dew şey de ti çi ava bikî ya tiştek nikariye ava bikî xwe belkî bi sedan dehan tişta ava bibin ya vana jî tiştê hêsa nînin yani PKK rêxistin kî mezine xurte tasfiyekirina nerhete ji wê bonê her çiqas di dil da hebe jî guncav nîne PKK nîne ji wê bonê hesabê PKK dikin hesabê Kurda dikin yani Amerika jî û NATO jî û Türkiye jî û İsrail jî çi hesabê wan rojhilata navîn hebin farza hesabê Kurda hesabê PKK bikin ê ku hesabê Kurda hesabê PKK neke hesabê wan ew ê nîvrê bimîne yani bi encam ew ê nebe ji wê bonê Tirka ketine panîkê vêga PKK ra lev dikin yani bi PKK ra serokê PKK ra em bêjin müzakere dikin ê ku hesaba PKK neke yani PKK kodbîn Kurda û PKK weka hev di nav hev da dibînim ê ku hesaba we cuda nabînim yani ev hesab tune ha hevalê ronî hesabê Kurda bikim lê PKK ne têda tiştekî wisa tune yani ne mümkün e Drastiya nîne lê belî xena drastiya nîne ama lê belî ev dema mirov di nere êrişekeke mezin dewleta Tirkiye ketiye wê navê axê û NATO bêdeng e yani hêz Amerîka bêdeng e ama li hêlekê dî jî dixwaze gel Kurda ye li gel Rojava ye tiştê baş heqê Kurda dibêje divê de planek nîne gelo İşte evka yani karaktera em bêjin siyaseta sed sala 21 pariyek ev e yani NATO alî ki Türkiye jî şerîkê NATO'ye dolayısıyla şerê ku dewleta Tirk dijberê PKK dide NATO jî şerîkî di nav de awakî lê li Rojava jî hani NATO em bêjin bi hêzekî PKK millekî PKK BPG ra ya jî bi rêxistina Rojava ra şirikatî dike dolayısıyla ew wisa dî sed sala 21 cî dijberê hevî cî şirîkî hevîviya mümkün e lê NATO jî tecrübe kir Amerika jî û İsrail jî dinya tevayî tecrübe dike bê PKK li ser Kurda kesek nikare hesabek bike yek diyemîn bê Kurda qet ji xwe hesab çênabin ji wê bonê hesabê rojhilata navîn lazim e Kurda hesab bikin û sernavê Kurda jî hesaba PKK lazim e bikin ji wê bonê ne tasfiyekirin ne hesabkî bi awakî de ne mümkün e Tirka jî ji bo vê rastî îknanekî bi devê baxçelî em bêjin tişta tînin ziman wa sibê ro ew ê heyeta herin îmraliyê werasîl gav bi gav roj bi roj van vê pêvajoyê jî ew ê bê avakirin ev jî bi PKK ra ew dibe yani dimeşe vê pêvajoyê sernavê Kurda farza wisa be rast e wisa be gelek spas dikim ji wara ejî divê qenatê de me ku li Ewropayê polîsên Ewropî İngîltere dibe welatên cuda yên Ewropayê dibin çiqas bavêjin ser komêlê Kurda jî zirar nagêje Kurdan ji ber ku dî Kurd bûne hem welatiyên Ewropayê du karûbarê xwe dane qezenca wan heye tevlî cîhana aborî bûne tevlî cîhana siyasî bûne Kurd êdî zirar nabînin yani ji dewletê Ewropayê ew komêlê ku ava dikin jî komêlên civakî ne alî wê siyasî pirtine ama çi ye vê derê de dewleta İngîltere wextê davê ser komêleyekî yan zextê li Kurda dike nîşan dide ku hinek ji Tirkiye tabîzan dixwaze wezîfeyekê daye dewleta Tirkiye di berdêla wê de jî Tirkiye dibêje ka nîşanê me bide li hember PKK tu li hember Kurda tu çi dikarî bikî ew jî formalîte davêjin ser komêleyên Kurda hinekî wisa zehmet nîşan didin maksat Tirkan bixapînin yani İngîltere niha çawa ronî bas kir rast e xuya ye li rojata navîn di hin meseleyan de dixwazin Tirkiye bikar bînin di berdêla wî de wisa dîsa Kurdan dikin qurbanî ev e ama em hêvî dikin bila zêdetir qurbanî çênebe avêtine ser komêlê de bimîne ama eger di berdêla van tavîzan de eger destûr bidin dewleta Tirkiyeyê dîşe ser Rojava bike tiştî wisa bikin ev medxe zorê ama çi di berdêla ve avêtina ser komeleyan de ji dewleta Tirkiye çi xwestine ew mühîm e ha ji Tirkiye dixwazin li hember İranê şer bike agahiyên îstixbaratî dixwazin
بدوی اروپای با آگاهی استخباراتی هی تونه اوجی مسئله کدنه اما والحاصل از باور ناکم zarar بکاربن زده بدن کرده ده مثلا پکی که دجی انگلتره جی اروپا جی رایدار پکی که حتی نا پرجرا داخویانی دان گوتن ادی ولاتن اندام ناتوی ده پروژه خود ترکیه تبلی ناکن لروجا تناوین لدوره دورا وقت دما پیلان پروژه شدکن ترکیه لدروی پروژه خود ایلن جبرویه که ده کاوزانن ولاتن ناتوی را تکیلیوان جی هیه اما چیه او جی جپکی که دو خوازن که خواه بپچیکنه یعنی خواه هنک شکلی خواه بگوارینه شکلی خواه بگوارینه آلیه خواه توش هنکی جیکه لهمبر پرگالا وان زیده داخویانی نده وان زیده رش نکه او جوان جپکی که تشتی وسا هیوید کن اما تصفیه کرنا تمامی نلگور برجواندی وانه جی و هزوان جی تیر نکش برکو پکی که حقیقتا بیه هزی که جواکی از مثلا پروپاگاندا نکم یعنی ایرو تو از پروپاگاندا نکم یعنی ایرو اگر تو پکی بدی برچوان تنه ج چند گریلایان پک نای شکل شخوا گوهراندیه بیه پارتیه که جواکی بیه پارتیه گل روجاوای کردستانی لباشور لروجهلات لباکور دناوا گل ده بجیک بیه او قوادن تشتكم مشترك قلت شورش انجباکی چیه بیه ام سیاسی بونه همی ده انجام اوان خباتان ده چیه بیه ایجا راگهاندنه ده پیشکتن هیا والحاصل اجوار سپاس دکم اگر گوتنی وی داویتونه بن ساعت و 20 دقیقه تمام کرد سپاس کم گله کیف خوش بوم صحبت او هر دواجیش خو او رونی جار جار بینم بروی جی کیف خوش بوم صحبت اجی ارگاف کیف خوش بوم و اول بدرم ویرنگاینی والله وقتی هم هف ببینن اما ام تلفن هف کن او دوی کانالی دا ام شخصا صحبت بکن صحبت همه بلا والا نچه قناه بلا خلق جی المرگوداری که خلق جی فایده جی ببینه وقت هم صحبت کجی بلا صحبت همه زندی به ما چی تده مشخصا صحبت کرش خواه یعنی سرچ او هرگاه مالا با هر هر اشترا دیگه اکسپاس سپاسیا و هر داجی که مزبقی کان گروه گوتنی ان بگرن یعنی حوالی نجات وسا گوت راست دولت نا پشتی 100 سالی را آن پشتی 50 سالی را کرد قبول هبونا کرد قبول کریه لیدی کرد هی کردستانی نه زبقی گوتنا گرینگ و نا آنها مجال کتی مشان کرد هی کردستانی نه و چاویا کردا بیا خان هبکن سلاوریز گو هردا مالا با هر هبن سرچ هوا هی برای بخیر